Sal bo salê li dadgeha Têhelçûna navçeya Dûkê haletên tundûtîjiyê dijî jinê bi tawan û skala xwekuştin û kuştin bi rêjeyeka zor dêne tomarkirin. Parêzerê jî dibêjitin, pêdiviya pêdaçûn bi yasaya tundûtîjiya xêzanî da bête kirin û zêdetir hişyarî di civakî da bête kirin ta ku ev halete kêm bibin. Zêdebarî rewşa xiraba darayî ev halete zêde bûyne. Zor eger hene ku tundûtîjiya xêzanî çêdibîtin. Ji wan egerên serekî rastî jî xirabiya barê darayê yê aborî yê xêzanê ku êdî xêzan gehiştiye radekî neşê pêdiviyê xwe rojane dabîn ketin. Kewate eger xêzan neşiya pêdiviyê rojane dabîn ke dibîte egerê hindê ku şer û nexweşî di navbeyna jin û mêre dan peyda bîtin. Her wisa hebûna bêkariyê, eşlayê xêzanê ve û egerekî diyê serekî ku em li vêrê ameje pê deyn şîkirin ya bilez ya kiçin di jiyê neguncay de ku temenê 14-15 saliyê de ev e jî êkî ji wan egera ye ku rastî jî hêşta ev kiçe henê negihiştiye wî wî em bîjîn jî yan wî temenî ku bişêtin xêzanê birêve bibedin. Bi dîtina kiçe çalakvanekê biryarên bilez di daneşûya kiçan da di temenên biçûk de û lêktênegihiştina wan li ser çareserkirina arîşên destpêkî, tundûtîjî peyda dibîtin û ev haletên berdanê zêde dibin. Zir dikin eger kiça wan di nav civakî de eger bû 25 sal û neşî kir eve dibîte qeyre û eve tumeteka geleka mezin e. Helbete bilekis nuke li dadgehên Duhokê yan jî dadgehên Herêma Kurdistanê heta 16 salî jî tête meherkirin. Ku divê pêdaçûn di van yasaya de bihête kirin û di 18 salî û ser de bihête meherkirin çunkî ev jiyê biçîk ne jiyê berpirsyaretiyê ye û bi rastî jî telaqdan dê dîv dahêtin yan jî tundûtîjiya xêzanî dê dîv dahêtin ku ev e dubare bi komalgehê dibîte kêşe. Li gorey amarên fermî di neheyvên ev sale de li sinûrê parêzgeha Dûkê 2300 skala ji layê jinan ve hatine tomarkirin. Neh jin hatine kuştin, 22 jinan jî xwe kuştiye, 16yan jî xwe sotiye, hevdem 42 jinan destdirêjiya seksî li ser hatiye kirin. Nijar Muhammed Kursat News, Duhok.